çiqas bi lezbî tê ev qas civan bimînî. Dem girêdayê vî çerçeveyê ye ku referansa tiye girtin. Dem di mekanîkekî fezayê de girantir diguhere. Bifikirin ronahiya rojê 8 deqada digêje cîhana me. Ku roja me bi carekî ve bitemre em vî tiştê 8 deqe şûnda fehm dikin û dibînin ku roja me demiriye. Dixwazin ana derkevin derve li hîvê mêzekin, an jî li rojê mêzekin. Şiklê hîveyê ku anha dibînin ê 3 deqe berê ye. Şiklê ku li tavê dibînin ê 8 deqe berê ye. Yanî 8 deqe dem dibore. Çiqas ji teorî hebe bi rastî em hîna demê baş nizanin. Teknolojiya me çiqasa jî mezin be, vê gavê em zêde ji demê nizanin. Bifikirin stêrka herî nêzîkî cîhana me Proxima Centauri ku anha biteqe em vî teqandinê 8 sal şûnda dikarine bibînin. Ronahiya wî 8 sal şûnda li cîhana me dixe. Mînaqekî em bidin. Di hev cêwî bifikirin. Ji van cêwîya yek erdê dimîne rûyê erdê yek jî em bişinin fezayê ku bi leza ronahiyê rêwîtî bike. 2 sal ser vî tiştê re derbas bû, sal gora dema ronahiyê ye, ne li gor dema erdê ye. Gava vegeriya erdê ew ê bibîne ku xwişka wî 40 sal ji wî pîrtir bûye. Heya ji min hate me demê anî bi ziman. Kesê ku dixwaze em ê ana fîlmekî ji we re bêjin, vekin û rêya ronahiyê baştir fehm bikin. Navê fîlmê Interstellar e hevalên hêja. Gelekî spas ji bo temaşekirina we.